Lijneka emnî hebû, lijneka emnî hebû biryara kuştina kesên yaxî yan kesên miarizên siyasî dida li devera Behdîna. Ew lijneya pêkhatî bû êk Fazil Mîranî, Fazil Mîranî, Fazil Mutnî, Fazilê jina mêrên xwe meher kirî. Ew Fazil ew ê em hemî rewiştê wî dizanîn. Ew Fazil ew ê her jineka wênekî li gel bigirî destê wî êk dest berze bît û êk diyar bît. Xwedê zanî ka ew dest kî ve çît. Fazil Mîraniyê tawanbarê micrimê kurdkujê xînmêş berpirsê wê lijnê bû li Dihûkê. Kesê duwê Qadir Qeçax. Qadir Qeçax helbet însanekê min nezanî bi vî rengî hindê pîs û gemar û qirêj e. Qadir Qeçax xwe bi însanekê rewşenbîr dibînît, xwe bi însanekê nivîskar dibînît. Însaneke bêjit ez dijî hizra axa û eşîret û derevega me, lê ez bawer dikim pêlava axayekî bi serê wî tînî. Ji ber ku ewî bi navê rewşenbîriyetê û bi navê hozanvana û bi navê gelek tiştê dî dehan gencêt me yê dikuştîn, dehan kurdperwerê teror kirîn, dehan însanên paqij, gencên me, kurdên me, însanên welatparêz yê teror kirîn, jin, xîşkêt me, deyikêt me, kesanê bêtawan yê dikuştîn. Kesê siyê Hemîd Elî. Hemîd Elî jî rolekê bilind hebû di kuştin û terorkirina kesên me, xelkê me. Hemîd Elî piştî wê çûye Gumrika Îbrahîm Xelîl çend tawanên mezin kirine li Gumrika Îbrahîm Xelîl û dizîn û talankirina malê xelkê hind jî xîna gencên me ya riştî, hind jî xîna gencên Kurdistanê ya riştî. Destê wayê dixîne da ew çi caran e neefû kirin. Dadgeha gel vê biryara xwe stînî. Hîn bimirin jî dê hestê tewe ji qebra îne derve û mehkeme kin. Hîn bimirin jî dê tabûtê tewe îne derve û dê mehkemê pê kin. Wek me gotî Fazil Mutnî, Fazil Mîranî, Qadir Qaçax, Hemîd Elî, Ce'fer Êmînkî. Ce'fer Êmînkî jî di vê lijna emnî de bû. Helbet Ce'fer Êmînkî kevinda partîger bû. Kesê hindî wî rexna Mela Mistefayê nekiriye. Kitêbek ser Mela Mistefayê nivîsîbû. Her çi axiftineka kirête beramberî wî kiribû. Her çi axiftineka kirête ber mala Mela Mistefayê gotibû, nivîsîbû. Kabirakê întîhaziyê dûrî, diz, pîs, çepel. Ew jî di vê lijnê de bû. Ce'fer Êmînkî. Cinsiya Swêdî hay newêrî pite Swêdê. Ce'fer Êmînkî te cinsiya Swêdî hay ez vê mele tu însanekî qatil î. Tu kurdkuj î. Were skarayê li ser min tomar ke. Were ez ê li Elmanya. Te adresê jî adresê min jî bivê here bi xwe bije Dilşad Barzanî birayê Mesûd Barzanî direfte. Ew zayid ez kîrê dijîm. Bes tu însanekî cebanî yê tirsinokî. Ey qatil! Evan çar kesa biryara kuştina gelek kesayê dayî. Kesayetiyên devera Behdînan ku bingehekê cemarî heyî. Kesayetî ku însanê kurd perwer bîne. Kes bûyne diviyayne xizmeta welatê xwe bikin. Kurd bûyne, kurdperwer bîne.